هنرمندên Kurd şehrîbana Kurdî, Jala Rojela, Dil û Doxan û Şerîf Omerî duh serdana goristana Şehîd Delîl Saroxan kirin. Hunermendên Kurd ji aliyê Meclîsa Malbatên Şehîdan ve hatin pêşwazîkirin û li nava goristanê geriyan. Di wê serdana xwe de bax û gulîlik li ser gorên şehîdan ser gorên cangoriyan hatin danîn û hunermendan dilsoziya xwe ya bi şehîdan re piştrast kirin. Her wisa stranên ku behsa lehengî û fedekariya şehîdan jî dikin, li ber giyanên wan ên zindî hatin gotin. Di oxira doza pak û pîroziya şoreşa Rojavayê Kurdistanê de 13,000 zarokên welatê Agir û Rojê canê xwe feda kirine. Şehidi xwe şirin hemê bîndarê xwe derman kin şehîdê xwe şirin hemê sûn bixwin bi Qadî Mihemed bi Şêx Zeîd bixwîna van şehîda xewka menayê ev dil xemgîne lê dayê pejna Rüstem cudî nayê şeftarî bû rojil nayê girane derdê dünyayê hewaraj derdê dünyayê pejna Rüstem cudî nayê pejna şervanê me nayê بدوا هناسا بدوا زربيدر وكفنا علي رجاي جرقل وإسكبال كيتك البخولا